Lamedi ji ber salvegera girtina rêberê PKK Abdullah Öcalan protestoyekê hate li darxistin bi sedan welatî li taxa Batı kentê kombûn û girtina Öcalan û tecrîta li ser wî şermezar kirin. Li ser navê girse daxuyaniyekê hate xwendin. Di daxuyaniyê de bangê hikûmeta AKP kirin ku tecrîta li ser Öcalan were rakirin. Ket sala îjdemîn rêberê gelê Kurd bi serê xwe di greva İmraliyê da 17 sal ji bo azadiya gelê Kurd û rojhilata navîn berxwedanekî herî xurt li dimeşandin. Welatiyên ku beşdarî protestoyê bûn roja girtina Öcalan wisa nirxandin. Bele îro pazê Sivatê ye. Pazê Sivatê roja komploya netewîne rojekî xwestin ki rojekî reş ji bo gelê Kurd aslında diyar bikin. Rêberê gelê Kurd anîn teslim kirin. Îsal ket sala hejda bi rastî ev komplo hêjî berdewam dike. Yani armancu bingaha ve komplo hani rêberê gelê Kurd ji gelê Kurd qut bikin binin teslim bikin dimine tecrî têda ji bonekî bingaha tevgeran Kurda bela bikin ama 18 salekî tekoşîna gelên Kurd tekoşîna gela aslında bi tekoşîna xwe berxwedaniya xwe şoreşa xwe ve kompla netew vala derxist. Piştî daxuyaniyê girse belav dibû ku komekê genç rastî êrişa polîsan ya bi bombeya gazê û ava şît hatin. Di gengêşiyê de hinek welatî bi sivîkî birîndar bûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.